بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. خوشک و برایت ڕێزدار، گوهدار و بینەریت هێژا خۆشتڤی. هەر جهێکین لێ بن ڕێز و سڵاڤت مە قەبیل بکن. مە فەرز زانی ئەم چەندەکێ سەر حەق و مافێن ژنکێ باخڤین، ئەو مافێن خودێ تەعالا داینێ، نەکو مە داینێ، نەکو ئەم دێ دینێ، نەکو فەزڵەک و کەرەمەکە شنک مە، ئەم شنک خۆ بدینە ژنکێ، و ئینەما خودێ تەعالای داینێ خالقێ وانە. کا ئیسلامەتی چ بۆ ژنکێ کریە و چ گوتیە دەرحەقێ ژنکێ دە و چیا باشە ژنکا بوسرمان ئان جەمیعێ ژنکا بخو بکن هەمی ژنک ئەڤە باش بخو ئختیار کن و لیڤ بچن گوهێ خو نەدنە هێر بەوێ ڤە هەر دەنگەک و پێ ژنەکا هات ئەدگەل بن ئان گەل بژین. خوشک و برایت ڕێزدار. Cahiliyetê de berî îslametiyê jinê gelek ya şepirze bî ya nalebar bî ya bêxwedan bî. Ev jinkê tenê, ev kiçkê tenê ji biçikatî heta mezin bin xwedan nedikirin. Xarin nedidayê, cilik nedikirine ber. Jinik li wan ar bî, şerm bî, heya bî. Ev kiçikêt biçîk bin axe dikirin. Lewma Xwedê Teala gelek ayetêt Quranê behsî kiçê dikitin û behsî şerefê dikitin û behsî mujtemaat û civakêt cahiliyetê dikit ev di berî îslametiyê û lazal ev rûkejik, ev ticarete û ev bêqîmetiye digel jinkê tête bikarînanê. Lewma me ferz zanî em çendekî serbaxivîn da kiça me, xwişka me, dayika me ya hişyar bitin, guhê xwe nedite gotgotkêt xelkî û hemî eqlê xwe û haşa hemî cismê xwe û kerameta xwe hemî kite destê hindek mirova de, ev mirovê tenê dijminêt wan in. Wekî wan mirovan e ku ew dibêjinê gurg in kev lê mîhê yê bi ser xwe de înayî. Em sekînê Allah Teala wextê behsê jinkê dikitin, behsê kiçikê dikitin, dibêjitin yehebu lîmen yeşâ'u înâthen ve yehebu lîmen yeşâ'u zukûr. Îbnul Qeyyim rehmeta Xwedê lê bitin Îbnul Qeyyim el-Cewzî el-Cewzîye dibêjitin Rabbil Alemîn Celle ve Ala dest pê kir Ew tiştê Qureyşiya mujtemaatê texellufê ew ê paşvemayî bin axit kirin Xwedê Teala ewil ew behs kir yanî gotî Xwedê Teala dê kiça dite wî kesî ew ê wî divêtin yanî Xwedê Teala divêtin û dê kura dite wî kesî ew ê wan divêtin ew ê Xwedê Teala dibên Celle we Ala yanî dana kiça û dana kura ji qîbelê Xwedê Teala ye Xwedê Teala tînte ser wicûdê û dinyayê. Seke mujtemaatê di cahiliyetê Allah Teala dibêjitin Ve iza buşşira ahaduhum bil unsa zalla wechhuhu muswaddan ve huve kezîm. Yani eger mizgînî hat bedanê bû mirovekî, zelamekî di cahiliyetê berî îslametiyê de eger got bayê te kiçeka hey Ev mirovê henê gotî zalla wechhuhu muswaddan nav çavê tu da têk çin wekî Taniya sê wekî taniya sêhilê lê dihat yanî reş dibîn wekî patê reş ve huwe kezîm ew kerbgirtî bî. Çi dikir? Yetewara minel qewmî min sûî ma buşşira bîhî Yetewara yanî da xwe ji qewmî û mirova vederkitin, da xwe veşêritin. Da kesekê nedît ba da bijnê te kiçek heye, ana ku kêmasiya bûyî wextî kiçek hebitin. Eyumsikuhu ala hunin an da vê kiça henê da mezin kitin şermizarî, şikandin, xirabî, qedr û qîmet nedayê, da rezîl kin. Em yedussuhu fî turab yan jî da vê kiça henê ku cegera mirov ye, sulbê mirov ye, ji mirov ya çêbûyî da kine di bin axê ve û ya sax. Ela sa'a ma yehkumûn, Xwedê Teala gotî pîs e hukm e, ev mirovê di kafir, ev di berê û ev di vê gavê jî dikin, ew dikin, yanî pîs e hukm e ew dikin. Besî me ye wextê em dixwînin di Quranê de. Ve izel mew'udetu su'ilet bi eyyi zenbin qutilet. Mew'ude, ev kiçika biçîk heker hate bin ax kirinê, roja qiyametê Xwedê Teala dê pisyar kitin kanê ji ber çi, çi tawan û cerîme ev kiçika tifal ya biçîk ya hêjta neaxiftî we bin ax kir. Yanî gelî bisurmana, gelî deyk û xwişka baş guhê xwe bidinê. Mujtemaatê di cahiliyetê de ev ê kafira û li ezel ez dibêjim vê gavê jî ê heyn hendek jinka ji tirsê zelamê xwe de ku ne ku ev hemlê henê, ev zikê henê eyb nebitin, ev biçikê di zikê wan de ne ku kiçik bitin, daçikin, da ji mal derkevin. Da çine zeviyekê, çolekê, sahrayekê, hindaf çalekê, bîrekê, hindaf nihalekê, da li wêrê eyb nebitin, da nisax bin, nisaxiya biçîkî. Ev biçikê bête ser dinyayê, eger kiç ba, hema bi saxî da kine di wê nihalê de û da axira dine ser û da êne malê. Eger kur ba, şinîka da digel xwe înen, da nîşa zelamê wan din. Eve qedr û qîmetekê zêde bî, evê van mirovêt xirab dane kiçê. Vam sekine îslametî, îslametî çend behsê jinkê dikitin. Eve çend ayetet Qur'anê, yani eger jinka bisurman û jinka xeyrî bisurman ji zanî ve Xwedê Teala çend heşwê dikitin, Qur'an çend medhê wê dikitin, Qur'an çend dijwarî A nekamî û xirabiyê di van mirovê tenê ye, vê di xirab pêş çavê me diketin da bizanin kanê qedrê wan çend e, ew şev û roj da di sucdê de bin bo Xwedê Teala. Ji wan tiştê îslametiyê bo jinkê kirî û bo kiçika bisurmankirî eve ye, ya yekê wextê Xwedê Teala keremê digel me diketin em serekî an dua bo eyalê xwe vedikujîn. Serekî dua, bijnê eqîqe, Evî eqîqe henê ku pezeke an bizineke dê vekujîn û dê dê mezûmatekê li mal çêkin yan jî dê vî goştê henê tewzî kîn ser der û cîrana û parçekê ji wî goştî dê bo xwe eyalê xwe jî rakîn. Eve keyfxweşî bo me ku Xwedê Teala mewlûdek, zarokekê daye me çi kiç bitin an kur bitin. Çi ferqî navbeyna kiç û kurê jî de nîne. Kiçê bit an kur bitin dê heywan pêşve ête vekuştinê. Ev êk ya duê navekê can deyne ser, navê dikirêt, yê dixemê, yê diqehirê, şerî. Em hemiya paş ve lê bidîn. Navekê wesa bitin ku kiça me muezzez mukerrem serê xwe bilind kitin nav xelkî de. Îmamê Buxarî û Muslim radiyallahu anh rahimahumullah dibêjin hedîsekê ji Ebdullahê kurê Umerê radiyallahu anhuma rîwayet dikin dibêjin kiçeka Îmam Umerî Navê wê Asiye bî, Asiye. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem navê guhart kira Cemîle. Asiye adeten navekî kirêt e, yê nexweş e, a yê req e. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam kira Cemîle, keşxe, ciwan, xuşkûk, nerm û helîm. Û gelek navê dî jî Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin ê diguhertîn. Ji wan tiştêt îslametiyê bo kiçê kirî ku mîras mîras bigehte vê kiça henê. Ne wekî vê gavê ne wekî berê ku kiç bêne zir barkirinê an bê barkirinê ji mîrat û malê bavê xwe. Çi ferqî navbeyna kiçê kurî de nîne. Her du eyalêt babekî ne û dayikekê ne. Ka çend gehte kurî, lazim e nîva wê bigehte kiçê jik, hindek halet e. Hindek haletê teyîn pitir jî digehte kiçê ji kurî jik. Lewma Xwedê Teala gotî, Lirricali nasibun mimma terekel walidani wel eqrabune ve linnisai nasibun mimma terekel walidani wel eqrabune mimma qelle minhu Ew kesura nesîben mefrûda. Ferqî neyexte navbeyna jin û zelamî de. Behsî zelamî jî kir û behsî jinkê jî kir. Her dûk dê xudan an jî dê mîrasî wergirin bê tefrîqe û cudahî. Ji wan tiştên îslametî bo me behs kirîn eve ye ku mirovê bisurman Bavê Busurman, deyka Busurman van kiçî tenê bi diristayî xudan kitin. Libasekê şer'î, dersokî kite serê wana, zikr û tesbîhata û Qur'anê û te'lîmê nîşan biditin. Ewana meîs nekitin ji xarinê û vexarinê û ji van tiştê di bêgavê di helal. Ew kesê hosa bitin, guhê xwe bide Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Îmamê Muslim û Tirmizî ji Enesê kurê Malikê radiyallahu anhu rîwayet dikin hedîsekê, dibêjin Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyh we sellem, Men ale cariyeteynî Her kesekê du kiçka, cariye bo kiçkê têtin, ev kiçkê di biçîk. Hetta tebluğa yanî nîne bisurmanek du kiçika xwe dan kitin heta balix dibin hukme jin bibin. Gotî caa yewmil qiyameti ena ve huwe ve damme asabi'ehu. Roja qiyametê ev deyka henê û ev babê henê û ev semyanê van kiçêt henê diêtin, diên aha ez û ew hosa dê pêk ve bin bihiştî. Yanî qiyametê ez û ew pêk ve ne. Qiyametê ez û ew pêk ve ne, dîrê min nîne. Ev e kiye pêxemberê Xwedê ye sallallahu aleyhi ve selleme dibêjitin. Heta di meclisekê de wextî pêxemberî we gotî gotî du kes du kiça xwe dan kitin hosa deykekî gotî ya Resûlê Xwedê pake êk hebitin got xwe êk ji hebitin ev xêra henê digeh te wî. Lewma ferez ser deybabêt me, semyanêt eyalê me, taybetî kiça, ku ew kiçêt xwe bidin stayê xwe dan kin, libasekê can kite ber wana, evan kiçêt henê hişyar kin, serdeçûnê, înhîrafê, xirabûnê, hişyarê evan înternêt û telefon û televîzyonê tenê bin, hişyarê van heleqat û zîncîrê û diramayê tenê bin ku exlaqê wana û exlaqê malêt wana texyîr nekin. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew me û eyalê me hemya bi sitrînitin, me li dîn û dinya parêzitin û eyalê me şad kitin dinyayê ji del qiyametê. Xwedê Teala xêra we binivîsitin. Wesselamu aleykum we rahmetullah.